Silav ji we re bînerên hêja, çêkirina risim wîne xîzkirinê hunereke gelekî girîng e. Gelo îro di nêv miletê Êzidî de çi qasî girîng tê dîtin û em bêjin taybet jinê Êzidî di vê micalê ê risma de çawa xwe dibînin û di astekî çawa de ye. Ser vî mijarî mêvana me Rênas Mirad em ê çend pirsa jê kin û ser vî mijarî ji we re peyivin kerem kin me re bin. Belê saet xweş gelek memnûn heke îro te wextê xwe da me te ev mical da me em karibin ser şixulê te yî risma bipeyivin û îro em bêjin jina Êzidî çawa di vî micalî de cihê xwe dibînê risim çendî muhîm e û xelkê me Şingalê çi girîngiyê dinê tê em karibin ser vî mijarî peyivin. Destpêkê tu xwe bidî naskirin zêdetir, rojên te çawa derbas dibin, tu bi çi ve meşgûl dibî kerem bike. Sağ bin. Ez Rênas Murad im, ji Xanesorî me, xelkê Xanesorî me. Resim gelekî tiştekî xweş e. Li honeriya resim de gelek tiştekî xweş e. Kes resim çêkir li wextê feraxê de. Ew hekes carna talebiya te çêbike. Honeriya resim gelek tiştekî xweş e ji aliyê heke bijima te jina Êzidî heke vê vê karî bike. Belê. Û kerem. Gelo çima te ev kar hilbijart ji xwe re çi bû sebeb? Bijima te ew mewhîba ji kiçkanî de bû. Belê. Mewhîba bû fe mitewirand. Belê. Yani wextê tu kiçik kêfa te jê re tativî şixulî bikî. Roj bi rojî şixulê te çêtir bû pêş ket. Belê. Tu wek keçeka Êzidî risim ji te re çawa ye? Tu rismek çê bikî mahneka çawa dî? Ba me gelekî tiştekî qîmet e. û her însanekî ji me yanî nezereyeke wê heye li ser vî tiştê re. Ve ez bijîm tiştekî gelekî bi qîmet e li va me û gelek tiştekî xweş e heke kêfa wê bibîne kî însan wê kêfa wê jî re bibe û çê bike jî gelek tiştekî xweş e. Belê. Rola jinê, micalê jinê dinya hunerî de çawa dibînî? Cîhana fenî de, dinya fenî de çawa dibînî? Gelekî tiştekî bi qîmet e. Jin û keçik hemû jî heke li aliyê fen de dest pê bikin û şixulê xwe gelekî pêş de bidin yanî gelekî gelekî tiştekî bi qîmet ez dibînim. Belê. Yanî îro te dî em bêjin jin taybet di halên nefsiyekê dirûniyeka zehmet re derbas dibin. Belê rast e. Zaten vê fetra a bije a fermanê wan jî Gewse derbas bûyî jî yanî li wê fetreyê jî gelek jî ew bûn. Yanî nexweşî tedî hatine serê û fe geleka jî nikar yanî weke peyvê wan jî biebirîn fe geleka jî ji aliyê resim de çi weke ev macal îxtiyar kin heke resim çêbûn û biebirîne û ew aliyê musîqa û heta yanî hinek karî dîtirê hebûn li aliyê fen de heke îxtiyar bikin û ne bipeyvin bes bi karê xwe biebirîne. Belê. Belê ma hinek qala fermanê wan jî kir. Jinê Êzidî jî gelek zehmetî dîtin. Rast. Ti rizmên xwe zêdetir ser çi re çê dikin? Bêjin ew çîrokên jina, êşa jinê, heyata jinê te zêdetir ser çi re? Yanî te divî tu çi xwe ya bikî tê de zêdetir? Bi tiriya wê Ez vê fetra heke talî ke çûyî li alî wê yanî li wextê fermanê de min gelek gelek li ser fermanê re çêkirin û wekû dotirê bi yanî teqrîben şiklê resim bi şekil hemûkê jî ez çêdikim. Hey ê zeytî hey ê te risas hey ê fehm bes bi tiriya wan bi tiriya wan ê fehm û risas ez çêdikim. Belê. Yani ew tiştên heke di wî rismî de tu xweya dikî zêdetir te divê çi bê? Bi tiriya wê ez binê çi efka hate serê min ez dihabirînim. Belê. Ez çê dikim ez derdêxim meşa. Yanî fikrê te binê çû ser çi tiştî tu wê ew dikî. A yanî ke binê yanî fikrê min ke binê çi tişt bê ew li çi fetreyê de fikre li serê min de hebe ez dihabirînim. Wekû do jî carna telebiyat heyne. Hinek heval min bijne min telebiyek ji min re çê bike meselen heke Kem nêz telebiya wan ser çî re bê yanî resmê ê çi tiştî bê heke tebîe bê heke şexsiye bê kevnî yanî tiştekî wisa bê ez jî re çêdikim heke bi risas bê fehm bê ew heta ê dî dîtirê jî ê zeytî wan bê ez karim çêkim. Belê. Huner çawa karê dengê jinê bi hêz bike? Heke li alî fen de bê, metin bijme te heke muzîk bê ew risim bê ew kabînê çi karî dîtirê bê ê huneriyê bê. Heke çê bike û bitir xwe pêş de bide. Meselen bijme te stranek bê, heke stranek çê kir û yanî çi kelîmatê dibe ew kirin û stran got û hate belakirin. Ew jî gelek tiştî baş ez dibînim bi pîş de çe û heta aliyê resim de jî. Belê. Yanî em bêjin di fermanê de gelek jinên Êzidî rabûne ser xwe silah hilgirtin û şer kirin. Belê. Gelo ev huner çawa karî wan çîroka xwe ya bike, wan qise Ji xelkekî re bidê xweya kirîn. Li aliyê ê huneriya e resim de. Yanî me dêt heke keçeka Êzidî bû wisa risiman dibûn. Ez bêjim derê geliyê Kersê bû heke wisa silaheke di mil bû. Yanî van çîrokên wisa. Tamam. Aliyê ê resim de heke zilam van qise biabirîne qise heyne gelek jî di nexweş heyne û Meselen weke gotî li alî fermanê de li çaxê fermanê de gelek tiştên nexweş hebûn. Ve li aliyê ê resim de gelek resama jî resim çêkirin û ew qise hebirandin bi alî ê lewhekê heke resmandin û ew qise nexweş Resmandin û kirina qise ku xweya kirin. Belê. Yanî belkî eger resim neban ew qise xweya negirba yekî nizanîba heye jî. Belê. Terîqa çêkirina risma te divê tê çi risalê bigehînî? Ji keç û jina re ez tiştê dixwazim û hemû jî yanî ne keç û jina bi tenê bes yanî terkîz bitir ez dibînim ji ji aliyê keç û jina ve. Li aliyê resim de min gelekî jî divê yanî bihawilînin heta heke nizanin resim çêbikin jî bihawilînin. Mihawilê basî çêbikin heke Heke nexweşiyek vî re hebe ew taciz bin ji tiştekî resim çê bikin û bihawilin yanî wê çi taqa selbiye derêxin ew wê meşarê nexweşî li ba xwe derêxin û pê biabirînin. Heke heke nizanibin jî bila bihawilînin. Ve ez ê dibînim ji aliyê ê resim de li vê canibî de heke taqa selbiye bi resim biabirînin ew jî însan mirtah be. Wek û dojî heke resam ew heyne ê tê yanî mustewayê wan mutewessit in heyne ê dîtirê jî ew jî weke resim çêdikin. Min divê bitir xwe pêş de bidin keç ku şebab hemû jî. Belê. Te hinek resim jî anîne em wan jî bibînin resmên te te çêkirî. Ji me re qal bû kêf çi rizma? Ez ji rismeke heke çi ser taqe ser biya red ebirînê. Gelek jî yanî gelek şekle tête ebirandin. Heke nêva çi li bijme te nêva emel û selbiya te. Belê. Tenê em bêjin dar, wisa heywan çend şikil tê de xweya dikîn. Ev niha bi şeklekî tête ew kirin. Ev niha bi çi bîne şîrek e. Belê. Ew tu bikarî tu bîjî zinê ve herbekî deyme. Belê. Û serê vî şîrê dibe serê marekî. Belê. Û serê mar jî dibe saeteke rimlî. Belê. Li sefhekê jî nexweş ye û sefhekê jî heke tu bîjî emel jî heye. Belê. Bieyîşim. Li sefha heke min jinekî nexweş ye ew metelen çi wicûhê çi bijîn wicekî neyxweş e. Ev metelen bijî mete wicê însanekî heke şirîr bê. Û metelen bi yadê dîtirê çi wicê kêvrîşkekê ye. Li vî alî jî ev jî wicekî heke bijî mete însanekî çilo bijî mete heke î mirî bê bes cumcuma bi tenê bê. Li vî şiklî. Her yani çi lewheke zilamin petilîne bi şiklekî jî zilamin bîne. Belê. Ev jî wiçeke heke bijme te nêva qenc debe û xerab debe. Belê. Ev fikirê te ye te bi xwe ev. A. Sefha dîtirê sefha dîtirê emel e. Li nêva heke me gotî şîrek e û karim bijîn şîrek li nêva herbekê de ye. Sefha dîtirê emel heye. Li vê derê belantîngek heye û li nêva belantîngê de ev gulek jî heye. Alî dîtirê jî li çi dinê tê Miftah Sol ew bi çi bi aliyê hunera muzîkê ve alixandiye û kîtabek jî heye. Belê. Pêşketin û xwendin. Eh. Belê. Belê. Û nêva şîr jî de heye. Çi dinê tê çavek jî heye. Belê. Yani nêva herbê jî de çavek heye. Heke her yanî biqewimîne û bimîne. Yanî muharebê bike heke bimîne. Fe ev li vê derê wisa tê dewkirin û heta yanî li vê derê jî heke me got serê ê serê ê mar ew serê ê vî şîrî heke me kiriye marê jî ser saeteke rimlî heye yanî bijî me te weqt derbas bê. Yanî tê muharebeyekî û her weqt derbasê dibe. Û li vê derê jî heye em çi tijnê tê pelê ê keskê heyne. Heke keskî hebe û emel hebe. Belê. Belê. Belê saet xweş. Çend resmî dijî hebûn em wisa? Heyne resm dikarim bibînim. Ev yek tişt Ev şexsiye Em Kelthûm e. Ev şexsiye bû de Umm Kelthûm bim yek ji telebiyê heke hevalên min ji min xwestîn min jî re çêkir û min nisxek da wî jî û nisxek li ba min jî maye. Ev jî. Ev jî ev jinkek e. Ev ji me te li fetra a fermanê bû. Wextê jinik ketîne de yanî ji me te keç û jinik ketîne destê DAIŞ de û li hepsa de mayîn. Û geleka jî yanî tiştek ji destê wan nehat bikin. Fe gelekî dihacit bûn heke xwe li zawiya de bihêlin. Fe ev jî yek jî heke çi li zawiyekê de dimîne û yanî çi digiriyê. Dest jî şidandî. Dest jî de. Ev jî. Ev jî Çi ser wahîz min ev resm çêkir xezalek e. Kuviyê de xezal e. Feyrûz. Feyrûz e. Ev jî şexsiye Feyrûz. Belê, saet xweş. Sem. Saeta te xweş bi rastî jî yekser ew rismê berî yanî mehnê wê gelek bûn saet xweş. Risim tiştekî muhîm e. Heke meselaya çi zanibê ew risim çi dê xwe ya kirin. Yanî risma de gelek fikir hene. Heçê muqabin îro nêv. Miletê me de belkî wisa zêde giringî pê nadin hema dîtina min risim gelek tiştekî muhîm e, girîng e. Qîmet e hecê yanî qîmetê ê risim zanibê, qîmetê ê huneriyê bi şekil am zanibê. Belê. Çima risim girîng e? Ez dibînim ê qîmete gelekê ji heke ji hemû terefa ve. Belê. Yek jî ji aliyê ê heke bijî me te însan yanî çê bike û pê mirtah bibe heye yanî çi bijî me te heye pê bieyşê jî bes maalesef li Şingal de bi zehmet. Yeke yanî zilam bike yanî şixulek ji xwe re û ke bike mesder mesder li heke zilam pê bieyşê bi zehmet e bes em li çi bijî me te Li cihê dîtirê qîmetê wê yê dibînim bitire li ne weke vî cihê. Belê. Şîreta te ji keç û jinên Êzidî re çi ye? Bibine risa. Yan jî yê risa em niha çê dikin? Nesiha min jî re heke ev ê tek heke risim çê dikin çi dest jî bernedin. Bitir xwe pêş de bitin, bitir tetewirê çê bikin û heçiyê yanî keçik û jin jî û êdî tirê jî yanî şebab heke kêfa wan jî re bê min divê xwe pêş de bidin û heçiyê nizanibê jî yanî mihawilekê bike mihawilekê didwestiye wê pêş de çe û gelek çi şixulekî xweş e zan pê mirtah dibe û hezî zama xweş dibe. Gelek maşa her zilam pê diebirîne. Belê yanî ne tenê rizmeke heke çê dikin. Ne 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 mucerred rizme yanî gelek bi mane wê heyne. Belê ji aliyê nefsî wext û derbas kirin fikr û yanî heta wek temarîneke ji fikir re. Ji dil wek û do jî gelek însan heye yanî çi bijime te nikaribe bipeyivê bi rismê xwe çi peyva xwe biebirîne. Belê. Misteqbelê Jina di aliyê fende tu çawa dibînî? Dibînim tiştekî gelekî bi qîmet e heke xwe pêş de bidin bi aliyê ê fen ve. Heke çi new'a ê fen be heke resim be, musîqe be, xeyat e, çi çi new'a ê huneriyê be. Heke xwe pêş de bidin gelekî tiştî baş e. Heke bigine mesel li eyş heke pê bieyşin ew heke Yani ji gelek terefa jî be. Heke resim çê bikin weke me gotî di sê carê jî min peyv te çi tekrar kiriye. Heke resim çê bikin xwe yanî pê mirtah dibin ew heke muzîk bê alek jî musîqa bê heke ew bikin pê mirtah dibin heke ew bikin. Newha ê Fen hemû jî wisa. Belê. Belê Saada te xweş gelek memnûn heke mêvana me bûyî. Em karibin ser rizmoyê te re karê te heke me peyivîn. Me hem te û karê te ji bînerê xwe re da naskirin. Gelek memnûn. Herî talî jî peyveka te hebê, rîsaleka te hebê kerem ke. Tiştê ez dixwazim ji Keşk û jina re her dîn xwe pîş de bidin. Binê yanî çi çi mewhîba wan hebe, çi şoxlê wan hebe dîn û dîn xwe pîş de bidin. Li metel heke medrese xelas bikin nebijin dê hewe tamam min xelas kiriye cihê xwe de zemîn her dîn xwe pîş de bidin nesekinin. Destê we xweş bê û misewirê me jî ez gelekî kêfxweş bûm heke Vê liqayê me vê gira û kir û me xelas kir. Belê. Belê, saet xweş. Belê bînerê hêja me ji we re heta astekê huner û taybet çêkirina erizma me ji we re da xweya kirin. Em hêvî dikin we îstîfadek ji vê galegalê ji vê peyva me girtibê. Heta careka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirî we.